Mamoste müzike Mehmet Şahin li navendeke stergehî ya konan ya li bajarê Hatayê bo zarokên ku ji erdhêjên kujer yên li Tirkiye rizgar bûne bi gîtareke şikestî stranan dibêje. Şahin di xebatên lêgerîn û rizgarkirinê de di qada avahiyeke hilweşiyayî de ev gîtar dîtiye. Dema ku Şahin biriya cîranan gîştiye xwediyê wê jê re gotine ku êdî ev gîtar nehevceye. Enkaz alanlarında Ez ji bo 5 rojan di qada avahiyekê helwişan dîde dixebitîm. Me gelek kes bi saxî rizgar kirin yan jî yên mirî derxistin. Me ev gîtar di yek ji malan de dît lê me xwediyê wê nedît. Piştre biriya cîrana re em geştin xwediyê malê biriya cîrana û wan ji me re got ew naxwazin tiştekî ji wî xanî bistînin. Lê ji ber got me dixwest bi zarokan re hin tiştan bikin, xwestin got em wê gîtarê ji bo vê yekê bikar bînin. Gotin bila ev ji bo zarokê din bibe cihê dilxweşiyê. Dilxwazên komê her roj li vê navenda konan çalakiyên cûr bê cûr li dar dixin. Da ku alîkariya zarokan bikin ku ew tramvaya erdhêjên kujer hesantir derbas bikin. İlk başta benim kendi Li destpêkê tîma min wekû tîma lêgerîn û rizgarkirinê li qadê bû. Me gelek birîn derman kirin. Lê ew xebatane rawistiyane niha gavilên avahiyan têne paqijkirin. Lewma em jî wekû Akademiya Hunerên Kulanan bû zarokan xebatên dilxwaziyê dikein. Bi salan em vî karî dikein. Tiştê herî baş ji karê me ew e ku em harîkariya van zarokan bikein ku ew travmaya xwe derbas bikin. Ji ber evheyekê em li vêrê ne, em li kulanan digel wan dimînin. Dîtina kêfxweşiya zarokan dibîte harîkarî ku em jî birînin xwe bi awayekî derman bikin. Bi hizaran zarok ji ber erdhêja mezin ya ku di şeşê Sibatê de li Tirkiye û Sûriyê rûda bê mal û malbatman. Ew niha bi van alîkariyan hîn dibin ka çi qewimiye û ew ê çawa bi vê rastiya xemgîn û fîkarên xwe re rûbirû bimînin. Buradaki hedefimiz tabii öncelikle dayanışma. Armanca me ya bengehîn berdewamkirina piştevaniyê ye. Ew li dû hev û bi dubarekî rastî trawmaya giran hatin. Wendahiyên mezin çêbûn. Piştî got mirov rûbirûyê êşê û wendahiyên di vê astê de dimînin. Riya yekem ya gihiştina wan ya di warê derûnî de ev e. Piştevaniya wan bike û nîşanî wan bide got kesekî din jî dikare êşa wan bibîne. Pêngava pêşî ye ya got di çaya başbûnê ev e. Fona alîkariya zarokan ya neteweyên yekbûyî UNICEF diyar kir ku ji ber erdhêjên li Tirkiye û Sûriyê herî kêm 5 milyon zarok bandor bûne. Ku ji wan 2 milyon û nîv hewcedarê alîkariya mirovî ne. Bi taybet jî ji bo wan pêwîstiya alîkariya derûnî ya demûdest heye. UNICEF her wiha bo zarokên meqdûr yên li heremên erdhêjan banga pirtir alîkarî û piştvaniyê dike. Özlem Yasak, Dengê Amerika.